Nûçeya me ya dawiyê jî têkildarî hezkirinê ye. Her yek ji me ji corekê keskahiyê, ji corekê şînahiyê hez dike. Hinek ji gulan, hinek ji daran hez dike. Lê welatiyekê li bajarê Qamişlo heye ku bi navê Fewaz Kinê her ji sebareyan pir hez dike. Wisa xuya ye ku ev 20 sal in ji bo vê yekê jî em bêjin hemû coreyên sebareyan kom dike bi qasî 400 core yên van sebareyan kom kirine û vê carê projeya xwe hîna jî berfirehtir û mezin kiriye. Nûçegihana me Cûdî Elî û hevalê me yê qemerevan Fewaz Mihemed têkildarî xebata vê yekê jî raporek taybet ji me re amade kiriye em bi hev re lê temaşe bikin. Weke zarokên xwe li wan dinêre, paqij dike, derman û mezin dike. Fewaz Kinêher şîniyekî ji taxa Zeytûniyê yê Qamişlo ye. Cara yekê dema sebaran dibîne, bala wî dikişîne û jê hez dike. Dîmenên wî hezkirina ji wan re radixe ber çavan. Sebar ewla ku me dîtin di emrê 20 sala de em esker bûn li Dêra Zorê. Me sebar li wê de dîtin û me dît tişkê xerîb e ku li bajarê me tune kes nas nake. Me li wê de me anîn me jimara wana neh destpêka wê de bû me hinek anîn. Fawaz bi temenê xwe 59 sal e. Di hewşa mala xwe de cihek taybet ji bo sebaran veqetandiye. Ji hewşa wî jî dîmenekî rindik û xweşik derdikeve. Di cîhanê de derdora 25,000 cureyên sebaran hene. Wî jî halê hazir 400 cureyên balkêş û taybet kom kiriye. Dijminê sebara çile de av e û qeşa ye. Divê hîmayet hebe ji seqemê. Û dermanê na gava ku mero yanî ku ku di heyvê de tu carkê mubîd fitrî bidiyê de ji ber ku di hindir de ye ne li ber rokê ye û çî teefuna tiştê wilo çê dibin û semada em bîkê yanî ku di mûsim de mero du cara sê cara semadê bidiyê de wê gelkî mebsût bin. An albam heye ev aryo heye xeyrî vê qet'ê li Qamişlo tune. Kirçe Ebrîgonya heye tune. Ev estriyaz ev dostkî min ji min re bizir ji Brîtanya anî ev estriyaz soper kaboto ev jî li ba kesî tune yanî. Ew ji gelek welatên derve tovê sebaran tîne û şitil dike. Ji hezkirina zêde projeya wî gîhaştiye asta berhemdayînê. Sebara herî kevin ya cem wî temenê wê 55 sal e. Çi şexsê ku ji derve me re biştexile çi ji wer lazim e em nebê em nabêjinê ne ne mobayîlkî me werî û ne tişkî werî em dibêjine bizirê sebara ji me re werî ew semkê xerîb ji Îtalya ji me re hatin ji Brîtanya hatin ji Elmanya hatin emrê wana zêdî 50-55 sala ye ku li Qamişlê ne ku ratine li ba me hene emrê wana teqrîben 40 sal e û teban sebar muemir e bes piçikek înayet hebe emrê êna dirêj e. Ê ku sebara xwedî bike divê bêhnayî fire bê ema sebara bîne malê û adinê rojê bixwaze ka çima mezin nebû çima gul neda û her û bê av bide ji bo mezin bibe wê bimrê mezin nabe. Ew bizirê wana ana me raştinê dê me çandine bizirê ê sê çar sala em dixwazin gom zêde bikin çi qasî bela bibe û kî bixwaze hene. Fewaz Kinêher li kêleka vê projeyê gulîstanek ji bo şitil û çandina daran çêkiriye.